muqedesatê me heye. Li ser tiştê ku em me jiyan kir û me bi dest xist. Tiştê ku dijmin dixwaze niha wek dibêje di bin dextekî dinyayî de, di bin dextekî nefsî de, di bin dextekî ku me tiştê ku me jiyan kir de dixwaze bide kirin. Meselen niha em di sûrecekî hemlekê ji bo hebûna YPJ'ê em jiyan dikin. Niha YPJ ji bo me çi ye? Ez bi xwe şexsek ji muesisîna YPJ'ê me. Miletê me nê rûniştî hemî dizanin destpêka şoreşê em hatin çarê Nîsana 2011 ji xwe ji pirtûkê jî me me ev çîrok di pirtûkê de jî anî ziman. Çarê Nîsanê got çawa me dest pê kir û em hatin û got çawa jin jin hereketa azadiya jin got pêşenga pêşengtiya vê şoreşê kir. Gavê ku di nava vê şoreşê de hatin avêtin, çawa jinê dest pê kir û çawa jinê pêşengtî kir. Niha di pêşengtiya hiqa qehremana de, hiqa însanê fedayî de, hiqa şehîdê me yê ku çêbûn de hiqa gav hatin avêtin. Niha dijmin dixwaze govêna ji bo me wek sankî çênebûye. Wek sankî em gav paş dibavêjin. Ev serkeftinê ku me bi dest xistine wek YPJ Em normal bikevin nava qewetê me yê esayîşê, em ne ku esayîşa xwe biçûk dibînin, lê wek qewetekî eskerî em tên çi manê? Dîrok jî dizane, dijmin jî dizane, dostê me jî dizanin, rêberê me jî dizane. Rêberê me jî baş vêya dizane, ji bo wê nav li me kiriye qewetê hêza parastina a jinê, a civakê. Ji bo vêna em wek hêza parastina jin YPJ, Di sûrecekî wisa de em tev de jî dest dest xwe bidin destê hevdû ji bo xatirê ku em hebûna YPJ'ê biparêzin, ji bo xatirê ku em YPJ'a ku em hemî anîn roja îro.